Bi navê Nûnerayetiya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Herêma Kurdistanê em spasiya Ustaz Hemed Smaîl dikin ku ziyareta me kir û em hêvî ne hemû serkirdê me ku tên ziyareta nûnerayetiya me ji bikin bir ku nûnerayetiya me giringiyekî xwe heye. Bi rastî jî me behsa rewşa Sûrî bi giştî û rewşa Rojavayê Kurdistanê me kir. Me behsa ew destdirêjiyê Sultet el-Emr el-Waqi' wek dibêjin îdara zatî li ser hevalê me û li ser baregayê me û li ser ewê me û ji alîkî de ku ew eqd el-îctîmaî dixwazin ew bikin û ew îhsaa ku çêdikin û yanî teserruf dikin wek mîratek ku Kesek li pêş wan nîne. Teserrufekî dikin wek yanî bi rastî jî ewelen bê berpirsyaretî ye û aliyek yanî aliyekî muheded e. Yanî taybet jî ev îhsaa ku çêkirin yanî ji bo çi çêkirin, ji kêr çêkirin? Elan jî nekirine. Çi yanî ev jî xetîr yanî. Yanî karin hinek malûmatên gelek xetîr bidin û dijminê me karin van malûmata bi kar bînin. Her ewha me behsa ew ê kir ku Yanî çi lazim e ku di vê merheleyê de em bikin yanî guhertina şiklê karê xwe em dibên hinek bêtir çalak bin, berxwedanekî nerm berxwedanekî nerm hebe ew bê ruhe tehedî yanî yanî ku ne manayê ku hatin û ofîsê me şewitandin û hevalê me girtin û îtîqal kirin û kuştin em ê karê xwe rawestînin bileks em ê mewcûd bin. Û her ku ew xerabiyekê dikin layengirê wan kêm dibin û layengirê me jî zêde dibin. Ser rewşa siyasî û ser rewşa ENKS'ê em baş.